Sîrwan Şakir, ji dayikbûyê 1968 ê li Akrê. Derçûyê Kolîca Hunerên Ciwan li Bexda sala 1994 ê pişka şêwekarî. Hunermendê şêwekar Sîrwan Şakir 20 pîşangehên taybet vekirîne û beşdariya 80 pîşangehên hevpişk kiriye li Amerîka û Ewropa û Rûsya û Tirkiya û Iraqê. Di çêkirina tabloyan de şêwazek taybet heye. Eve vê exîrê em ê ser sikl û pêntî şûr dikeyn ke mucessemat in û berî nûke ser space art me şûr dikir ke êkê ji finûnê hevçerx in wekî fedayê me ser fedayê şûr dikir û piştî hingî me ser heta ew feda me xaniyêt kurdî kirine tê de hindek cara an belkî bêjîn parçekê ji xaniyêt kurdî me kirine tê de derbirînê ji hestekî me dikir ku wê demî em ê tê de jiyayn gel wî hestî me rebit dikir gel nûke ku em evrûke Wan dikreyata wan hizrêt berê bînet nav kevalêt xwe de bi kevalêt muasir bît derbirînê ji lehdeka mueyen bikeyn, derbirînê ji tifûleta xwe bikeyn, derbirînê ji hestekê ciwan bikeyn. Ew ê di wê demî de me borandî. Sîrwan Şakir ji bilî çêkirina tabloyên şêwekarî, pişkek ji mala xwe kiriye cihê filiklorî û komkirina keristên kevn, tam û çêjekê ji dîtina wan dibînît. Bi rastî demekê dirêj me borand ser wekî dibêjin hizir û bîrê di berê. Me diviya carekê em em hindek cara me ev tiştê folklorî kom dikirin an tuhefiyat me dikirîn wekî dibêjin. Pêş çavê me ketin ev tişte jî û min cê jî hebû. Me gotiye ma em boçî her van tiştan naînim li bêrê û me wekî dibêjin tîfaq gel xidanê dikanê kir wela tiştê wî yanî bîrhatinê di berê yanî mirov nabî çi cara jê bête qetekirin. Nivîsîn li ser felsefê û hunerê şêwekarî li dev Sîrwanî yek ji karên giring e û çendîn lêkolîn û pertûkên hunerî berhem înane. Bi rastî min Mecmueka nivîsîna heye teqrîben heta şên bêjme te heta 50, 40, 50 dîrasêt felsefî min ê teyên min ê belav kirîn jî mewaqia de bi taybet Hîwar Mutemeddin û gel hindê kitêbek 2013 min çap kir ew Kurdistan beyne felsefetil fen wel fikril muasir û nûke jî du pertûkê diyê di destê min de êk bi navê E'lamil Fenil Teşkîlî wekî teqrîben cuzeyekî min ê temam kirî. Û ya duyê jî Elif mefhûm hewlel fen we cemal eve bi erebî û îngilîzî min a tebe kirî belê. Hunermend Sîrwan Şakir herdem li tiştê berze digerî di nav siruştî de û dibîte berhemê tabloyên wî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.